Selametî hemû tişt nine, lê bi bê selametî jî çi tişt çinine? Hinek gotin hene ku gotinên zêde pêdagirî ser kirinê ne û eger mirov ewana li mêjî xwe de bi kar bîne û xwe bi xwe re zêde bêje, zêdetir kargerî li ser selametiya mirov hene. Mirov nikare têkiliya zêhn û fikrê xwe tevî bedena xwe red ke. Wan herdu aliyana têkiliyê taybetiyê xwe bi xwe re hene. Dema ku zêhn û fikrê mirov pir be ji fikrê û gotinên baş demê cismê mirov jî rehettir dibe û baştir dibe. Berwariya vî jî eger fikr û zêhnê mirov li fikrê xirab pir be ew katê bedena mirov jî bi rehetî naçe pêşî. Mirov dikare basê nexweşiyan rewanî an nexweşiyên derûnî bike ku seba fikrên xirab tê pêşî û seba fikirkirina nebaş ew nexweşaxiya mirov re çêdibe. Her wisa mîkrob jî dikarin bêne nav bedena mirov dema fikrê wiha mirov hene û kargeriyekî derûnî a rewanî mirov re hebe. Eger mirov bikeve ber pêlekî stresê û hinek fikrê hesas û fikrê hestyar li vê demê sîstema parêzgariya bedena mirov jî zeîf dibe. Ew tişta dibe bi sebeba vê hindê ku hinek mîkrobê taze jî bêne bedena mirov û ew mîkrobê ku pêş de bedena mirov de jî bûn zêdetir biherikîne. Îhsas û hisê mirov tevî fikrê mirov tê çêkirin. Mirov dikare fikriyeta xwe çawa ku mirov bixwaze wisa kontrol ke û bandorê dane ser. Gotinê ku ciyê pêdagiriyê ne û mirov dikare tekîdê ser bike zêdetir dikarin arîkariya mirov bike û mirov rewta jiyana xwe, rewta fikr û beden û selametiya xwe biguhere. Û vê hindê de têkilî û peywendiya fikriyeta baş û gotinên baş dubarekirina wan tevî beden û saxlam bûna bedenê zêdetir xwe nîşan dide. Gotinkî çînî heye ku dibêje eger mirov fikrê xwe biguhere mirov dikare jiyana xwe jî biguhere. Ke wisa lê hat bi fikir baş û gotinê baş û fikriyetekî baş selamatiyê ji xwe re pêşkêş ke. Dema ku fikr û fikriyeta baştir biçe zêhna mirov, vê demê bedena mirov jî xwe hêdî hêdî amade dike bo ew ku xwe biguhere û baştir biçe pêş. Gelek nexweşiyên mezin yê bîna seretan û kanserê jî heta bîna fikriyetekî baş û fikrê baş û bawrîbixwebûnê mirov dikare biguhere û baştir bike. Gelek ew tiştê ku bîna derman jî têne pêşkêşkirin û berdestin zêdetir kar fikrî û fikriyeta baş û saxlem zêdetê kargerî ser wan dermanan dide heta mirov baştir be. Gelek dewa derman kargerî li ser şûnkî taybetî didanên û li îhtimal e kar li ser cîkî dijî danên xirabtir bikin. Lê ewa ku zêdetir tevî derman arîkariyê dike fikrî baş e û fikrî baş arîkariya derman jî dike. Belê mirov bi fikrê baş û fikriyetekî baştir dikare kargerîkî wisa ser bedena xwe danê wisa kar başî karî bike ku zêdetir li derman kargeriya xwe û şon hebe û bandor danê. Şahid û delîlyan sabit kiriye dema fikriyet baş be û fikrê baş bê kirin hormonê baştir jî bedenê de direkevin û zêdetir arîkariya silametiya beden dikin. Dema mirov keyxweş dibe, hormonekî keyxweşiyê bedena mirov de derdikeve û zêdetir mirov baştir û silamettir dike. Berwejiya vê jî dema mirov fikrê xirab bike, hormonê xirab bedena mirov re didekevin û ew jî kargirîkî xirab li ser bedena mirov didanin. Vê gavê ku fikrê xirab tevî ew hormonê xirab yek yekî selûlê mirov kargiriyê li ser didanê û bandorkê xirab tew serê hemû bedenê didanê. Ew gotinê ku me pêştir bas kir gotinê ku zêdetir pêdagirî ser bê kirin, gotinê ku mirov rojê de zêdetir xwe re bêje, zêdetir kargerî li ser mirov didanê gere mirov xwe re bike adet û rojane bi xwe re dubare bike. Lê mirov gere bîra xwe jî nebe eva nikare ciyê derman jî bigire. Her fikriyeta mirov û bedena mirov rehettir û baştir dike û lê şona xwe ya taybetî jî heye. Ew fikriyet û pêdagirî li ser fikrê baş û gotinê baş zêdetir alîkariya mirov dikir ku rewta jiyana mirov ber bi başî ve biçe, bêhna mirov firattir ker û mirov zêdetir baştir û silametir be. Ew gotinan e, ji wan gotinan in ku me pêş te bas kir, lazim e mirov pêdagiriyê ser bike û zû zû bi xwe re li nav mêjiyê xwe re bêje. Ji nimûna ji wan gotinên ku dikare şonkî baş û tesîrkî baş li ser jiyana me û selametiya mirov rojane hebe. Ez hej xwe dikim û gelek selamet im. Ez hemû rojê û ji hemû aliya ve baştir û baştir dibim. Ez her demê bi agadarî we hereket dikim û bedena xwe selamet radigirim. Ez beden, zêhn û rihê xwe girê didime hewdû. Ez tevî bedena xwe bi diqetî û bi başî reftarê dikim. Ez di selametî û rihetî û aramiş û evîndarî û îşqê de dijîm. Bizawa jiyanê bi rehetî li nav min de li hereketê de ye. Îşq, evîn, rihê min e û bi rehetî nav beden û zêhnê min de dicive. Têkilîkî gelek baş navbera zêhn, beden û riha min heye. Ez bi tevawî baş û silamet û serhal im. Her nefesek enerjî û hêzkî taze û baş dide min. Min bi tevawî bawerî bi bedena xwe heye. Min cismkî baş û balkêş û xweşik heye. Ez bedena xwe şiya dibim û peyamê vê jî werdigirim. Ez bala xwe û serinca xwe didime fikrê xwe û bi baweyekî baş di jiyana xwe de xwarin û vexwarinê dikim. Rewş, wez û jiyan bi giştî li derve çawa be min re ferq nake û ez bi awayekî pozîtîv û musbet difikirim. Her tişkî tarî di bedena min de derkeve û nûr zêdetir tê nav bedena min û zêdetir rihê min û canê min xweştir dibe. Ez her demê bi awayekî pozîtîv û musbet difikirim. Ez hez ji bedena xwe dikim. Keyfa min werzişê tê û dema ez werzişê dikim ez lizetê li wê dibim. Qelb û dilê min gelek baş kar dike û lê dide. Mehdê min îhsaskî û hiskî baş heye. Selametiya tewaw rewşa vicûdiya min ya vê gavê ye. Hejêkirina xelkê din min bi hêz û qewî dike. Beden û zêhnê min gelek saxlem in. Min bawerî bi xwe heye. Hemû beden û vicûda min bi başî dişixulin. Min nefesê kûr û gelek serxa û hêdî hene. Min her demê îhsasekî baş heye û bedena min jî ew ê îhsasê bi başî werdigire. Ez di sipasê bedena xwe dikim ku min re gelek baş e. Bedenê min îhsasekî baş heye. Ez bedenê xwe şiyar im û agah lê me û lê şiyar dibim û hecê dikim. Her beşekî min selamet e û min selametîkî teva heye û min bawerî bi xwe heye û pîvana selametiya min jiyana min e. Min gelek enerjî û hêz û keyfxweşî heye. Zêhn û fikrê min aram û aramtir û hêmintir dibe. Ez hemû pirsgirêk û nerehetiya dûr û fikr û zêhn û bedenê xwe digirim. Ez hemû fikrê menfî û nebaş dûrî xwe radigirim. Min bawerî bi xwe heye û karê baş dikim û şanaziyê bi wan dikim. Selametî rewşa tebîî û siruştiya vicûda min e. Ez sipasê bedena xwe dikim bo hemû ew xizmetê ku rehetî û amramiya min re dike. Ez xwe keyfxweş his dikim û lezzetê li vê halî dibim. Ez hez ji xwe û bedena xwe dikim. Bedena min xweşik û cindî û ciyê xwe ye. Ez bi fikriyeta xwe li xweşî û rehetî û aramiyê de dijîm. Hemû roj pir e li hîva û umîdê xweşî û selametî û keyxweşî. Selametî û saxlemî û fikrehetî heqê min e. Ez lê şiyar im û diparêzim ewa mafê min e. Hêza Xuda û hêza tebîet û siriştê li nav vicûda min de dijî. Her selûlikî bedena min her demê xwe baştir û çêtir û dewlemendtir û bihêztir dike. Ez her dem keyfxweş û şad û fikrîxweş û azad im û bîna mirokî azad bi başî û bi xweşî û bi selametî difikirim. Min qelbkî salim heye ku bi başî lê dide û tewî bedena min saxlemîkî tewa de ye. Ez bi hêz û qudretmend û qewî me bo jiyanekî baş û saxlem. Ji min re selametî bi vate û gotin û manaya pêşkeftinê ye. Ez saxlem û xwedî jiyanekî baş û bihêz im. Her rojê qudret û enerjiya bedena min baştir dibe, roj bi rojê ez pêşkevtîtir dibim, bi başî diçime pêş. Bedena min bîna mebed û girtî û muqedes û baş û pak û xavin e û ez bi agadarî û bi başî lê şiyar im û diçime pêş. Ez bi başî nefesê dikêşim, werzişê dikim û xwarinê baş dixwim û bi selametî diçime pêş. Ez xwe careke din xwe nûjen dikim û xwe çê dikim û diçime pêş. Pêstê min baş e û direwşe û roj bi rojê ciwantir dibe li beramber rojê we. Ez dûrî hemû nexweşiya me, bixasmayî ew nexweşiyê ku me tehdîd dikin û nêzûkî me dibin, ez xwe hemûya dûr digirim wan dûrî xwe radigirim. Ez saxlem im. Ez qewî û bihêz im. Bedena min baştirîn dost û hevalê min e. Didanê min spî û qahîm in. Ez hemû kesê dibexşim. Ez li hemû kesê diborim û lêborînê dixwazim û bi xaşî diçine pêşê û sipasê li Xuda dikim bo hemû ew nîmetê ku dayîne me. Ez sipasê hemû ewan insana dikim ku bi başî têne nav jiyana me. Min bedenekî saxlem û qewî û bihêz heye. Dirûşm û şiara min ew ye ku ez saxlem, qewî û bahûş û zîrek im. Bedena min saxlem e, zêhnê min aqil û têgihiştî ye û jiyana min baş û paqij e. Ez bi xwe xam e, ez xwediyê hemû tiştî me û ez gelek saxlem im. Dibe ku ez zerrekî gelê piçûk ji Xweda bim.